Çûçikek hebû di nuqut av kirine devî xwe. Ma çûçik çi radikê? Hindikî radikê. Di nuqut av kirine devî xwe û ser êrda berdê ew arî ku dikê esmanan. Lâhi Rabbil âlemîn. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan! Însan gişkî kê mewqifî xwe bêlî bikê. Sefî xwe bêlî bikê. Ino tu ji Xwedê û pêxember hez dikî lê hez nakî. Biya ziya kê, ew vîdeo kî, ew eyî tiştekî. Tiştî ku dînî Xwedê Tealan, sevî xatirî Xwedê Tealan, însan bike pê Xwedê Teala ji însên hez bike. Divê çûçikek hebû zemanê ku wextê Seyîdna Îbrahîm çe kirine îr. Seyîdna Îbrahîm çe kirine îr dibê 40 heywanê rû erdê hebû gî dixwastin wî arî vemrînin. Hebîbê Xwedê Teala bû Îbrahîm. Xelîlullah dostê Xwedê Teala bû. Çe kirine îr dibê çûçikek hebû di nuqut av kirine devî xwe. Ma çûçik çi radikê? Hindikî radikê. Di nuqut av kirine devî xwe û ser êrda berdê ew arî ku dikê esmanan. Ku pê ra gotin melaîkan, Ku va di nuqutê te kê çi bikine? Ku ma ez sefî xwe bêlî nekime. Ez ê mewqifî xwe bêlî nekime cem Xwedê Tealan. Ku ez ê bêjim ya Rabbî sebî xatirî dostê te Xelîlê te. Îbrahîm el Xelîl wextê ku kirine êr min dixwast ez wî arî vemrînim ya Rabbî. Însan jî ku ey însanek ji Xwedê û pêxember hez kir, jê hez bike. Ey tiştî ku Xwedê jê hez kir jê hez bike. Qudweta we Muhammed aleyhî selatu we selam bê ser rê wî herin, ey însanek ser rê wî çû, jê hez bikin pê Xwedê Teala ji me hez bike. Însanek ser rê wî çû, jê hez bikin pê Xwedê Teala ji me hez bike.